Ev demê we baş. 40 roj derbas bûn li ser Mîsaya Herkindî ku bi rastî gelek mîsa tirsiyan ku bi navê vî mîsayê bêne girtin û kuştin. Ji ber ku li hemî cihayê daxwazkirî bû. Mîsa êkiş mutemerrida bû, diviya nemînît sax di wî serdemî de. Dema dema gehiştiye ser hestîka û xirxir hatî ji dengê kêrê, ahengî dengê topat hat û li wêrê gehişte vêrê. Eger dûkêl li çiyayê Metîna bilind bû, gehişte çiyayê xêrê, eger ji bo serkeftina dengê bang û selewata têkhel bû digel dengê dêrê, aha hingî bizane mîsa her kundiyê li wêrê. Malên koçerên Seyda bê dergeh in. Malên koçerên Seyda bê dergeh in, ji dûr vera silavê twa zîka digeh in. Dema Mîsayî çek rakirî û gotî em pêşmergeh in, Îsê Swar gotê were mêrxas û serleşker zîka ê ku dûdigeh in. Kanê Mîsa? Kî ji we Mîsa dîtiye? Ne xeber e û ne deng û bas. Ewî saqe û gore pêçan ji bo berzeyên pêxas. Wî çeqa dara hişik dema birî, destê xwe kire bivir, kire das, dema xeber bo me hatî gotin Mîsa, ev e neh cara ji mirinê xilas. Di dastana Sefînî de navê wî kire Sefîn. Ji ber kûriya birîna wî navê wî kire Birîn kevrek nema li wî çiyay wî lê nedayî destê bi xwîn. Strana li hemiya xweştir dema Mîsay digotî, Hay şer e û şer e. Îro li meydanê şer e. Evê carê min radara Batîfa li ber e. Barê wî giran giran ji sebetanê topa giran hemî hêbetî bûn dema wî gel emna Duhokê danay ji van. Stêrk van û stêrka bike agirî bike agir ser serê wan geliyê Duhokê du kêlê xwe vekêşa ta gehiştiye deşta Duban û di ser dabê dijminî de ji xwînê rabû vulkan. Mîsa hat, Mîsa çû, ew ji xabîrî fêr bibû divêt biçît bê rawestan. Ev şeve eger Mîsa hat qedrê wî bigirin. Ev şeve eger Mîsayê topçî hat qedrê wî bigirin sobahî dijmin wekî qelereşka dê ji tirsa firin. Ew sekvan e sekvan yêt wekî wî armanca bi rihê dikirin. Wa siyar û dê kê veçî ma tu carekê peya nabî. Ma tu carekê mandî nabî. Ma carekê bê guley û barît nabî. Kirekenî gote min dê çi me xwe kûr kî. Eger barîta min xilas dê xwîna xwe keme barît heta çipkek di leşê min dabî. Serhildanê bû serhildan, bûne şahî, bûne şehiyan ji xweşiya me bû giriyan ji hesreta belikweriyan Mîsayê Herkundî li serê çiyayî rabû ve û xakê dixwe ji toza barîtê daqutan. Eger metirsiyek bêt, dengê topa Mîsayê têt, wek birîsiya bergê topa wî dişeqiyêt. Ewî digot, Mêrxas xanenişîn nabin. Heta mirinê ew dê li ser piya bin. Rehetiya li aramiya xwe ya nabin. Di şera de wekî baza dê li hindavî dijmina bin. Tu bi xêr biçî elhoyê min bilind bifire wek teyrê baz. Şopateya berdewam e. Eve Hisên û Dilxwaz, eve Hiljîn, eve Alan, eve Rêbaz. Semînar ye ji te xerîb bûyî, te yê hêla ye ve bênas. Gelek spas.